Birêz Nureddîn El Baba ji jora operasyonên serbazî li Idlibê û niha li Helebê digel me ye. Birêz El Baba dema te baş be. Êdî eger em behsê pêşveçûnên we bikin li Hemayê niha di çi ast dane gel û Bi navê Xwedê mezin û dilovan di destpêkê de ez Nûredîn Baba ji jûra operasyonê serbazî li Helebê me. Ez dixwazim bi vê yekê tekez bikim. Xala duwem ne tenê Desteya Tehrîr Şam bi tenê ye. Hemû jûra operasyonê pêş dikeve bi aliyê Hemayê ve. Gelek grûpên çekdar xwe digirin ne tenê Desteya Tehrîr Şam. Ez ê behsa Hemayê bikim. Bi saya Xwedê heta niha em gelekî pêş ketine li cihên gelekî stratejî li nava Hema pêş ketine. Niha ji sê aliyan ve Hema dor pêçkirî ye. Ev yek jî dihêle ku hêzên artêşa Sûriyê, hêzên rejîma Sûriyê bêhtir werin dorpêçkirin. Lê em nikarin gelekî pêş kevin ji bo em zêdetir parastina sivîlan bikin. Em daxwazê ji sivîlan dikin ku li cihê xwe bimînin. Rast e. Ez divê parastina wan em bi awayekî baş bikin. Artêşa hikûmeta Sûriyê niha di rewşeke gelekî xerab de ye bi rastî. Gelekî lawaz bûye. Em daxwazê ji wan efser û efser û serbazên hikûmetê dikin ku tevlî me bibin, ji ji artêşa rejîma Sûriyê cuda bibin. Em hemû jî ewana ev serbazana em ê wan bibin cihekî ewle. Niha li Hemayê çiyayê Zên el Abidîn ku çiyayekî gelekî stratejîk e ketiye jêr destê ketiye jêr destê çekdarên me de li aliyê Sehl el Xab jî gelekî em pêş ketine. Kewata gelo wê operasyonên we berdewam bin eger hîn Hemayê jî bigirin bo nimûne ber bi Şamê ber bi ciyên din? An cografyeke diyarîkirî heye ku hîn wê rê rawestin û zêdetir pêş nekevin? Di rastiyê de Belê. Dema ku me ev operasyon ragihan, armanca me ew bû ku rizgarkirina tevahiya Sûriyê ji zulm û zordariya rejîma Sûriyê. Wek hûn dizanin ev rejîmaya çi kiriye li serê xelkê. Ev xelkaya hemû û ev deverên me hemû wêran kiriye. Ez karim bibêjim armanca me ya sereke ew e ku em hemû wan deveran kontrol bikin xelkê xelkê vegerînin li ser cihê wan yê resen. Armanca me ew e ku armanca me rejîma Sûriyeyê ye. Tenê rejîma Sûriyeyê ne kesekî din e. Ew e pêwîst e em parastina hemû welatiyên sivîl bikin, mal û milkê wan parastî be. Em hewl didin ku em pêşkevin, niha jî em wê pirsgirêka penaberên ji derve jî çareser bikin, vegerin ser axa xwe. Belê, tewata hîn bi bawer in gelo wê hîn bikaribin bigihine Şamê jî êdî rejêma niha ya Sûriyê Esed biguherin? Min behs wê yekê kir ku meydana me ya şer hemû axa Sûriyê ye. Em ê tevahiya Sûriyê rizgar bikin lê di heman demê de ez tekez nakim yan jî ez di wê baweriyê de me ka em ê biçin gelo em ê biçin Şamê yan na heta niha jî em nizanin bi rastî jî ew wek hûn dizanin hêşta hên Ew hîn hew biryar jî bi awayekî zelal derneketiye ji aliyê jûra jûra me ve. Lê niha em ê behsa niha bikin bi rastî tişta me kiriye me fişareke zêde li ser li ser rejîma Sûriyê kiriye. Niha di nava artêşa Sûriyê de di nava hikûmeta Sûriyê de geleke cudabûn çêbûye. Ev ya hemû jî niha em amade dikin Em tişta amade dikin lê em nikarin eşkere bikin. Em nikarin ji raya giştî re eşkere bikin. Lê em gelek tişt me amade kirine lê em niha jî em nikarin eşkere bikin. Tu dibêjî mebesta min hemû Sûriyê ye. Gelo Bakurê Rojhilata Sûriyê digel hêzên Qesedê wê hîn çawa teamulê bikin? Aya dê hîn rûbirû wan jî bin an digel wan tensîqek heye, gotûbêj heye wê çawa teamulê digel rewşa wan bikin, deverên wan? Wek hûn dizanin ez ser Kurdistan 24 derketine. Gelek ji me re giring e ku dengê me bigê Kurdan, Kurd birayên me ne bi rastî çi Sûriyê be çi li dewletên cîran be. Ti niyeta me ti niyeta me ya dijatiya Kurdan nîne. Kurd beşekî resen yê Sûriyê ne wek hûn dizanin resenetiyeke Kurdan li vê derê ye. Xwedan şaristaniyeke mezin e. Beşekî ji pêşeroja me û beşekî ji pirs pirsgirêka me li gel PKK ye bi rast e. Wek hûn dizanin PKK partiyeke nijadperest e wek partiya Be's e. Pirsgirêka me li gel li gel wan e. Wek hûn dizanin PKK hevpeyvanekî bihêzî rejîma Sûriyê ye hûn dizanin. Partiya Karkerên Kurdistanê gelek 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 binpêkirin li dijî Kurdan bi xwe jî kirine. Xelk birine serbaziya neçar, xelk xelk revandine, xelk kuştine, baş ji xelkê stendine wek hûn dizanin vê partiyê li dijî Kurdan gelek binpêkirin kirine. Em dixwe em daxwaz dikin ku Kurd şirîkê me bin ji bo nexşekirina pêşeroja Sûriya nû, Sûriya pêşerojê wek çawa me em li dijî Be'es derketin, Hizba Be'es, Belê, birêz Nuredîn El Baba, helbete em ê behsê Qesedê bikin, Hesedê, nek pkk, Hesedê, ku niha Hesedê bêguman bi piştevaniya Peymaniya Nêvdewletî beşeke zor êk li ser sê axa Sûriyê li bakurê rojhelata Sûriyê di destê wê de ye. Kewata niha li ser erdê gel û di gel wan de pevçûnên wê hene, tê payîn ku di pêşerojê de rêkeftinên wê hebin wekû du alî yan jî dibe ku li wêrê jî cephekê din yê şer vekin li hember wan. Hevpeymaniya Navdewletî derbasbûna wê ji bo Sûriyê wedî ji bo şerê DAIŞ'ê bû. Wek hûn dizanin şoreşgerên Sûriyê beriya Hevpeymaniya Navdewletî jî şerê DAIŞ'ê kirin û DAIŞ'ê ji deverê xwe derxistin li Helebê û li Hemayê û li Idlibê û li gelek deverên din jî. Hevpeymaniya Navdewletî û hebûna wê heger hebûna wê baş be ji bo ji bo civaka navdewletî ji bo Sûriyê baş be pêwîst e bi hemahengî be li gel xelkê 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 Sûriyê li xelkê Sûriyê her wiha nabe destêwerdan di nava kar û barên Sûriyê û xelkê Sûriyê de bê kirin. Em amade ne amade ne amade ne van hemû şaştiyan jî serrast bikin amade ne li gel Rojhilatê Sûriyê jî hemahengiyê bikin li hemû wan hêzên ku xelkê Sûriyê ne pêwendiyên baş jî Pêwendiyên baş li gel ew aliyên navxwe yan aliyên derve jî ji bo berjewendiya xelkê Sûriyê li gor biryarên navdewletî encam bidin. Belê, birêz El Baba, helbete te jî got û li Kurdistan 24 niha dipeyvî, bînerê te Kurd in. Bêguman li Helebê du taxên Kurdan hene, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd, bi sedhezaran Kurd li wir dijîn. Hemû niha revîne, bara pitirê direvin, dibêjin em ditirsîn. Gelo hîç girantiyek heye ku hin bidene wan ku binpêkarî li derheqê mafê wan neyê nekirin, jiyana wan ya parastî bît? Belê. Ew xelkê me yê li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd, ez xelkê Helebê me bi xwe, cîranên min Kurd in, pêwendiyê me gelekî xweş in di navbera wan de beriya şoreşa Sûriyê, tiştek di navbera me û Kurda de nîne. Hebû beriya hebûna Hêzên Sûriya Demokrat û PKK ez Naxwazim naxwazim xelkê me yê Kurd dûr bikevin. Kurd beşekî sereke beşek beşekî sereke ne ji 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 Sûriyê. Ez nabe nabe PKK xelkê me tevlî van şera bike ku şerên şerên giran in û ne li gor wê ne bi rastî. Nabe vê yekê bikin. Divê pêwendiyê me gelekî xweş bin. Ji ji hemû gelek waran de behs dikim. Pêwîst e Em berjewendiya xelkê xwe yê Kurd li Eşrefiye û Şêx Mesûd biparêzin. Pêwîst e hemû koçberên koçberên Efrînê û yên Helebê û ew ê din jî vegerin ser cihê xwe û ew jî beşdar bin me beşdar bin li gel me di birêvebirina vê dewleta Sûriyê ya sivîl de. Belê helbete birêz El Baba êdî Heta peywendiya me baş bî temaşevan hêja Nureddîn El Baba ku ji jora operasyonên serbazî ye li Helebê bêguman li hêzên opozisyona Sûrî. Êdî peywendiya wê qut bû heta ew vedigere. Ev e pirsekî giring e. Em ê pêtir gotûbêja pirsa Kurdan dikin. Helbet ewî daxuyaniyên balkêş dan. Dibêje me çi me pirsgirêkek digel Kurdan nîne. Kurd birê me ne, beşekê resenê Sûriyê ne, dîrokeka wan ya bi hev re heye digel xelkê Sûrî. Dibêje heta ez xwe xelkê Helebê me, Kurd cîranê min in li vir. Kewata Belê mêvanê me dema ku berhev be em ê pêtir vê gotûbêjê ser kin dibêje jî Kurd dikarin koçberên Efrînê zivirine Efrînê, zivirine deverên din ku lê koçber bûne. Helbete dibe di vê tewqîtê de ev xwe jî serinceke ciwan be ya cidî be ji ber ku rewşa koçberiyê di vê demsalê de gelekî perîşan bûye. Bi taybetî xelkê Efrînê ev e çend caran aware û derbider û perîşan bûne. Ji xwe ev xelkê temaşevanî her hemû siyasî nîne, her hemû Birêxistinkirinî ne. Xelkekê sivîl e, kedkar in, rêncber in, cotkar in, kesabeta xwe dikin, qutabî ne û heta dawiyê. Heta pirsandî ji me jê kir, Gerû li bakurê Rojhilata Sûriyê digel Hesedê wê bikevine cepekê jî wê rê vekin yan ew dibêje dibe ku em rêkeftin jî di pêşerojê de bête kirin behsê hevpeymaniya nêvdewletî jî kir lê ew bi îsrar in weke opozisyona Sûrî bêguman Heyet Tehrîr Şam bi tenê nîne weke we gotî şeş grûpên din jî Yên çekdar tê de beşdar in dibêje, Êdî rêya me vekiriye heta em digihîne Şamê. Mebesta me guhartina rejêma Sûriyê ye. Helbete pirseke girîng jî behs kir, li Hemayê çiyayekî stratejîk heye. Zeyn el Abidîn. Ew çiya gelekî stratejîk e. Dema ku min rew şopandî heta niha jî digot di destê hikûmeta Sûriyê de. Lê ev berpirsê dijberiyê dibêje ew çiya jî me kontrol kirine. Kewata bi kontrolkirina Hemayê temaşevanêjayeke cografî weke çarem mezin e parêzgeha Sûriyê 220 kîlometran tenê Li Şama paytext dûr e. Tê gotin dema Hemayê bikevîte destê dijberiyê de anku opozisyona çekdar ya Sûriyê de dibe ketina Dîmeşqê paytexta Sûrî ya bi sanahî be. Helbete li her welatekî jî dema ku paytext ket kewata koma sîstemê siyasî û îdariya vî welatî li erdê ket. Mebesta min em nîqaşê digel birêz El Baba bikin lê şert û mercên peywendiyê Hinekî baş niye. Niha li ser xetê ez barim. Belê. Belê birêz Helbaba êdî şert û mercên peywendiyên dek cara hewlê tên bilê borîn ve. Helbete xelkê Efrînê gelek koçber bûne, bi dehezaran koçber bûne. Tu zanî ev xelkê Sûriyê hemû siyasî nîne. Xelkekê perîşan e, xelkekê cudkar e, rêncber e, fermanber e. Yanî xelkê Efrînê rewşa wan gelekî perîşan e. Yanî hîç girintiyeke ji aliyê opozisyonê ve gelo bi zivirine ser mal û halên xwe jiyana wan girintî kirîbe, mal û milkê wan bû bi zivirî te ve. Efrîn derbarê Efrînê niha Efrîn ne di bin destê me de ye bi rastî ew artêşa niştîmanî bi ser hikûmeta Sûriyeya demkî ve ye. Lê ew deverên ku dibin destê hikûmeta rizgarî ya enqaz de ême em dixwazin Kurd bimînin li vê de Kurd ji vê de neçin Kurd penaber nebin aware nebin divê ew jî beşdar bin li gel me ji bo ku em careke din vî bajarî ava bikin aboriya Helebê careke din bihêz bikin wekû berê divê ew jî beşdar bin li gel me Em tenê li gel wê yekê ne ku çekdarên PKK ji nava me derkevin, ji nava me derkevin ji ber ku jiyana welatiyên sivîl li vê deverê dixin metirsiyê de bi rastî lê ew xelkê sivîl parastî ne em vê yekê misoger dikin ji bo wan pêwîst e ew bi xwe jî van van deveran bi rê ve bibin Dengekî bi hêz bin jî Kurd li gel me li nava Helebê û aktîv bin heta ku em bikaribin Sûriyeke nû ava bikin, Sûriya şaristanî û rûmetê. Kewata bo birêvebirina ew deverên ku niha di destê we de ne, bo nimûne Helebê, tu dizanî Helebê duha mezina parêzgeha Sûriyê ye. Rûberekî gelekî berfireh heye, zortirîn rûniştvanan li xwe digire. Şêwazê îdarekirinê dê çawa be gelo? Dê çawa birêve bin? Her rewşeke awirte bît yan qonaxeke veguhêzê hebît? Belê ez em bendên me yan jî xetên me yê sereke hene ji bo ji bo birêvebirina van deveran ku niha ketiye destê me. Wek hûn dizanin mîlîşyatên li ser Îranê û rejîma Sûriyê ve çi kirine bi serê vê xelkê xizmetguzarî nemaye. Em hewl didin destpêkê de xizmetguzariyan ji bo welatiyan dabîn bikin yên sereke. Piştre Xelk jî tevlî me bibin ji bo ku beşdar bibin di avakirina vê deverê de. Kewata ji bilî hikûmeta Sûrî aliyên din hene piştevaniyayê dikin. Bo nimûne Îran bi eşkere dibêje ez piştevaniya hikûmeta Sûriyê dikim. Di heman dem de Hizbullah heye li wir, Rûsya heye li wir. Kewata di vî çarçovî de di çarçoveya operasyonên xwe yên meydanî teamul û serederya digel wan hêzan çawa ye gelo? Şer tenê ne Desteya Tehrîr Şam e. Desteya Tehrîr Şam beşek e ji van operasyonê me. Ez kar tu pirsgirêka me bi warê mezhebî û olî li gel ti aliyekî nîne bi rastî. Armanca me tenê ew e ku ev rejîm nemîne, em tevahiya xaka Sûriyê rizgar bibin, hemû xelkê Sûriyê, hemû xelkê Sûriyê, hemû xelkê Sûriyê jî di azadî xweşiyê de bijîn. Me şerê Hizbullaha Libnanê nekiriye, me şerê Libnanê, me şerê Îranê nekiriye. Ewana hatin şerê me kirin. Li nava Sûriyê şerê me kirin, derbasî nava xakê me, xaka me bûne. Xaka me hemû dagîr kirine li Pakistan, Iraq û û Efxanistanê û û gelek cîhan çekdar hatin û şerê me kirine. Ê me bi rast ê me bi rastî me me ev yek nekiriye yanî. Em Em ne li dijî kesekî ne, em ne li dijî olekî ne. Pirsgirêka me, pirsgirêka me li gel hikûmeta Îranê nîne lê pirsgirêka me li gel van milîşyatên ku Îranê tîne nava welatê me li Sûriyê şerê me dikin. Ti pirsgirêka me li gel Şîa nîne, ti pirsgirêka me li gel xelkê Iraqê û xelkê Libnanê nîne lê li gel van grûpên çekdarên ku mezhebî ne bi rastî ev ya mişkîle ne. Welatê me hemû wêran kirine, aboriya welatê me hemû têk dane. Ev yek jî bargiraniyeke mezin li ser me kirin. Em dixwazin Sûriyeke nû ava bikin. Belê birêz Nureddîn Elbaba li dawiyê mebesta min e careke din tekîdê li vê yekê bikim ji ber ku rewşa wêrê gelekî krîtîk e bi taybetî jî bi kurdên Helebê ew kurdên dikevine jêr desthilata we operasyonên we ew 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 ku hûn beşekê dijberiya Sûriyê ne helbete. Gelo careke din girintî heye bi wan hal mal û halên xwe bi cî nehêlin ser û malên wan parastî bin bi bîr û bawerên cuda bi têgihiştinên cuda helbete? Ku di nav wan de hebin ev ê jî qebûl bikin. Belê, min berî niha jî behs kir, jûra operasyonê gelekî bi haydarî kar li ser vê dike ku hemû pêkhate parastî bin, ne tenê Kurd hemû pêkhateyên din ev yek li cem me karê sereke yê me ye. Pirsgirêka me li gel rejîma Sûriyê ye. Pirsgirêka me li gel rejîma Sûriyê ku ev rejîma ku li dijî xelkê ev tawan hemû kirine. Çawa em ê tawan bikin? Çawa em ê guhertina demografî bikin? Em vê yekê nakin. Ew tişta ku rejîma Sûriyê kiriye em dubare nakin. Em ev yek tawanek li cem xwe em dibînin. Em ê vê xelkê biparêzin. Bi rastî ev yek jî careke din tekez dikim, careke din dubare dikin. Xelkê me yê sivîl, xelkê me yê sivîl parastînin. Daxwazê ji çekdarên PKK jî dikim ku ji wê de vekişin ji bo ku sivîl parastî bin bi rastî. Çend caran jûra operasyonên me daxwaz ji ji PKK yan jî ji Hêzên Sûriya Demokrat kir ku Ji wan deveran derkeve heta ku heta ku xelkê sivîl parastî bin. Bi rastî em naxwazin ev tawan careke din dubare bibin. Divê mafê hemû welatiyan parastî be. Belê belê birêz Elbabeke bi kurtî gelo heta niha jî çekdarên YPG û Qesedê li taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê mane? Belê temaşevan hêja şert û mercên. Eşrefiyê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd em daxwazê belê hene em daxwazê derdikevin heta ku welatî parastî bin. Hiç rêkeftinekê we heye gel wan danûstandinek heye ku fiilen bigihine qenaetekê ser mîkanîzmekê rê bikevin? Belê, belê niha danûstendina bera me û di navbera PKK tê kirin heta ku ev çekdar ji wê de derkevin her rojhilatê Feratê heta niha jî me ti pêngaveke serbazî navêt em karin em karin têxin bin kontrola xwe de lê em naxwazin ji bo sivîlan em dixwazin parastina sivîlan dikin ji ber wê yekê em danûstendinan dikin em bêhtir danûstendinan dikin heta ku ev welatî parastî bin. Em naxwazin em em naxwazin ev hemû jî ji bo parastina van sivîla û mal û milkê wan e. Belê birêz Nureddîn El Baba ji jora operasyonên serbazî li Helebê û li Helebê digel me bû. Gelekî spas.